Hogir Berbir nivîsî çend berdevk û meselok. Dêrika Çiyayê Maz ya Mêrdînê bi her awayî xweşên e. Çandek dewlemend, xweser, resen û giranbaha tê de cih digire. Bi qandê dînên xwe ku bernavkên xwe jî bi nav û deng e. Her bernavkek xwedî meselokekî ye. Berî ku bernavkan bînim ziman, dixwazim balê bikişim ser dînên Dêrikê ku hene û di ser re hew navên wan bi kinasî bînim ziman. Xeto Remo, Adil Aynûr, Hemo Hipo û Dawidê Heramî ku bi nav û deng in. Hinek ji wan dîn in, hinek jî ji wan ne dîn in. Ên ne dîn di pêvajoyek xerab de derbas bûne û pêvajoyê re derûniya wan xera dibe. Şênî navçeyê tevgera wan a nû ku dibînin bi dîntî dihesibînin û nav belav dikin. Mînak trajediya di serê Adil, Dawidê Heramî û Aynûra Cin de derbas bûye, trajediyek ji dîntiyê wêdetir e. Ji dînê navdar wêdetir dixwazim hinek bernavkên li herêmê nav û deng dane hatine belavkirin û her yek bi serê xwe meselokeke bînim ziman. Mala Gûpiran Rojekî yek ji vê malê di dema paleyiya erd de xebat dikir. Hingî nan dixwe zikê wî diêşe. Xwe nagire, ber bi nav erdê genim ve ku bejneke bilind bûye dibeze. Lê nabîne ku hêlîna çûkekê di nav genim de bûye û bi ser hêlînê de dirî. Çûkên di hêlînê de tev dimirin. Kesên li wir dibin şahidê vê kêliyê û bi vî awayê nav li wan dikin, dibin mala gûpiran. Mala Fisqoliyan Di şevên zivistanê de civat li nava malan digeriya û heta derengên şevên li ber çiraya gazê şev li xwe diqulibandin. Mazûbanê li mala ku bûbû mêvan, wê şevê bi tevahî şêniyên malê re nokên qelandî dixwe. Bi nokan re tirên bi deng û fisên bi bêhn tevlê nav civata wan dibe. Mazûban ji wir radibe û bi ku ve diçe behsa vê bûyera di wê şevê de bûye şahid dike. Bi vî awayê nav li wê malê tê kirin û ji wan re dibên mala Fisqoliyan. Mala Şaquliyan. Mezinê vî malê ji bo zarokên xwe re xaran nekire, bi kevirên girover şaqul çêdikir û dida zarokên xwe. Dema zarokên cîran û derdorên kevirên şaqulî di dest zarokê vî mal de dîtin, di nava xwe de nav lê malê kirin û mîna mala şaquliyan li navçeyê belav bû. Mala Mihemedê Kevçîqul. Mihemedê Seydoyê Tarînî yekî pir tima bû. Çayek ji qehwê bixwesta pênc şekir jî pê re dixwest. Yek Davîd îskana çayê, çar jî bera nav bêrîka xwe dida û dibir malê. Kêjan dawet, mewlûd û nanê xêr û dêrikê jî bihata danîn, kevçiya qul kiribû, benek pê ve girêdabû û diçû ser wî nanî. Şînî navçeyê bi vî dîmenê re nav lê kirin û bû mala Mihemedê Kevçîqul. Mala Teqleciyan. Şêniyên vê malê kevokên teqle dawîtin xwedî dikirin. Kêjan kevoka bi teqle hebûya li cem vê malê peyda dibû. Gava ku behsa kevokan dikirin demildest ev mal dianîn bîra xwe û ji wan re digotin mala teqleciyan. Mala Komirciyan. Şêniyên vê malê ji bo debara xwe îzing berhev dikirin û dikirin komir û belav dikirin. Şînîn navçeyê jî di demên zivistana sar de komir dikirîn. Di malqilan de agir pê dixistin, destên xwe li ser dirêj dikirin û li ber germ dikirin. Dema ku komira wan diqediya, ji bo peydakirinê bi hev re diyar dikirin li ku heye û bi vî awayî nav li vê malê kirin û bûn mala komirciyan. Mala Şixdo Bixdo, şênîn vî malê cara yekemîn bibûn ajovanê otobûs û kamyona ku hatibû navçeyê û sefera navbera Amed û Dêrikê dikir. Wê demê rêya navbera Amed û Dêrikê pir xerabe bû. Heta ku diçûn Amedê 5-6 saet rê diajot. Wesayît di rê de pir dilukumî. Ji ber vê lukumînê ji vê malê re digotin Mala Şixdo Bixdo. Mala mirîşkên Rodo. Mala Rodo bi kedîkirina mirîşk û dîkên gundan eleqedar dibûn û li navçeyê difirotin. Mirîşkên wan qelew û goştê wan mîna goştê sor bû. Şênî navçeyê dema ji bo kirîna mirîşkê gundan navnîşan nîşanê hev bidan. Bi vî bernavkê didan nasîn û bi vî awayî ev mal bû mala mirîşkên Rodo. Mala Çîçoyê Melmarûf. Lawê Marûf yekî bêjin kin, girover û bi karê solboxkirinê ve mijûl dibû. Li navçeyê çi kesekî winda bibûya berên xwe didan wî û jê dixwestin ku li navçeyê bi dengê hêl û mêl bang bide da ku ji bo dîtinê agahdar bike. Bi vî awayî bû bangvanê navçeyê û êdî karê agahiyên belavkirina navçeyê tevan dimeşand û bi dengê xwe li nava sikak û kûçiyan deng dida. Heta roj hat û li ser navê dewletê banga qedexekirina 12 rêzber ya derketina derve jî kir û bi vî awayî nav lê hate kirin bû Mala Çîçoyê Mel Marûf. Mala Mamê Emoka. Li navçeyê binesaziya binerdbûnê hema hema qet tune bû û tişta ku hatibû amadekirin tiştekî ji rêzê bû. Daşira kê bixetimiya bang li mala mamê dikirin û daşirên xwe bi wan didan vekirin. Li ser vê nav lê kirin û bû mala mamê Emokan. Gelek bernavkên din ên bi vî rengî hene, bûne parçeyekî jiyanê, di nava ferhenga xweser de cih girtine û hatiye belavkirin. Di amadekirina vê gotarê de ji bo piştgiriya nûçegihan Metin Dax û Mala Fisqoliyan spasiyên xwe diyar dikim.